Vaye gotûbêjeke bêhtir li ser proseya xwendinê û bi taybetî ku sala nû ya xwendinê wê dest pê bike li Rojavayê Kurdistanê me mevendariye Birêz Hesen Qasim pisporê perwerdeyê û herwiha Xanim Celîla Hoca pispora perwerdeyê kiriye. Birêz hûn bi xêr hatin zê ji cem te dest pê kim Birêz Hesen. Fermo. Ev bo çend sal sîstemê xwendinê li Rojavayê Kurdistanê hatiye guhartin, pyd sîstemê xwe ferz kiriye di vir de. Di her çend salan de berê xwendinê û sîstemê perwerdeyî li Rojavayê Kurdistanê bire bi çi eqarekî ve çû, ziyan û em bêjin qazanc eger hebe yê wê guhartinê çi bû? Spas, êvar baş ji te re û ji temaşevanê wir. Gelek spas. Ji karmendê wir. Wek ku hûn zanin ev teqrîben sala siya ye bi vê guhertina a perwerdê. Ev heftîk sala nû dest pê kiriye Dirant Perwerde. Bi du şiklan haka mewcûd e. Di mucemmeatin dîrasî çêkirine gelek mecmua heşt medrese xistine medresakê tecemmua Qadisiyê û tecemmua li Qamişlo teb'an tecemmua Zekî El Ersozî jî ew jî çend medrese çêkirine. Ew ê nîzamî ê ê ê ê bernamicê kevn mutabe'e dikin. Ser kî bin ew her du mecmû cem Ew ew ê tabi'ê nîzam in. Nîzama Sûrî. A nîzam in wek teb'an gelek rexbet li ser wa heye û bi hezara kes yanî tên disecilînin û teqrîben her sefek 200 kes tê di xwendinê dike. Her polek. Her polek. Bilmuqabil taban medarisê din giş rêveberiya xwe ser destê xwe danîn ser wan. Îsal tulabê sefê 11 birine. Salek maye hew ê bi kelwere tenê maye bi bernamicê kem re. Ew jî salek ji wan maye. Taban iqbal gelekî kêm e yanî. Kêm e bi alî wan de ji ber yanî mesela meşrûiya xwendina wan e. Yanî evaya hacisek xwediyê tulaba daîşimê ne. No ya xîvayê me piştî me xelas kir ka em ê herin di berê xwe bidin bi ku. Ji ber ku em zanin pê şebekak duwelî heye, munezematên duwelî hene xas bi terbiye û bi ilûm, yanî îtîrafê didin wek dibêje nîzamek be, wizaretek be, şehadak be, yanî ew ciheteke wek dibêje meşrûiya vê meseleyê didin. Ê heta niha ka ev meşrûî nedane Medarisê gi Rojavayê Kurdistanê û heta camia, heta camia jî ev meşrûî hîn nedanê. Em karin bêjin berev rewşeke tarî ve çê bê kes ku bizanibê dawiya wê çi ye. Ê em bi hêvîn yanî berê jî me got belkî carek di duê di jî em em li vê dirê em ser va mesele ştexilîn. Yanî mesela terbiyê Karîbûn çareserîn xweşik jêr daniyana. Yek jê bi îtîbar muessesatê ê nîzam hîn qaem bûn li wek ey muessese karîbûn tensîqek çêkirina û hek mesele mesela ziman ba wê ziman ferd kiribana ser nîzam di medarisê me de û wê bibana madak mureseb û bi şeklekî tedrîcî wê Wê bi şiklekî ilmî dîraset biba wê wê tiştin netaicên xweşik dabana. Beynema bi lez hatin weke'ennu mesela gelekî sehl e wê wê vî şiklî vê înqîlaba hanê ew vê texîra hanê çêkin. Dizanin niha ka serê sedî ji kewadirê me êg niha ka li medarisê Rojava didin 10 tenê îxtîsasî ne. Serê sedî not anîn wan anîn ji ji ey mihne ey yanî şarayê ew anîn û perwerde kirin û anîn wan xistin medresa ku werin tedrîsê bikin. Yanî keenno emeliyat telîmî her kes kare bike û û Baş e Birêz Hesen zî dubare bigirim cem te. Xanim Celîle ev sîstemê niha ku yê xwendinê peyda ferz kiriye li Rojavaya Kurdistanê çi core sîstemeke çawa dinirxênê Bi berê xwendevanan didê çi eqarek ye wê ku wî sîstemî bixwîne û li ser wî sîstemî were perwerdekirin. Spas ji bo te. Bi rastî yanî ev sîstema gidanî ne ji asasê wê ne bingeha jê jêr tune bû. Daniyê ne em ne dijî zimanê xwe ne, em dixwazin em giş bi zimanê xwe bixwînin. Zimanê me ê kurdî ê tîpê latînî bê mişkile tune yê. Bes mişkile di ku de yê mişkile ne xelkê wek mamosta Hesen got ê pespor anîne. Herêk anîne 3-4 sala xwendine dewrak bi wan kirine. Efwan 3-4 meha xwendine dewrak bi wan kirine ew derxistine danîne medarisa. Ev ê Heya 12 sala bekalorya dixwînin, piştî 12 sala du sala mahed dixwînin ya camia çar sala dixwînin. Evane giş dane alî ev ê din danîne şûna wan. Bi rastî ev wezekî gelkî zehmet e û berê gotî heger tu bixwaze tu şerê miletekî bike tê şerê xwendinê bike. Ê xwendinê tê ê ne pespor ê ne nikaribin mesûliyê rahêjênê ev ê gi sê çar meha ew heta salekê gi xwendibin zimanê kurdî evane wek bi erebî dibêjin ev nih mehwil umiyê li cem wan çêbûye ev nikarin herin gi derza bidin tilaba ji ber hîna ew neelimîne fêr nebûne xweşik heta xeyrê xwe ji bo wilo jî yanî wedeyê xwendinê wê gelkî zehmet be û Xwendin, xwendevan namînin, xwendekar namînin, rewşenbîr namînin. Yanî bi rastî gelek tade li ev cîlê gi di van şeş heft sala de ê gi ev ezma li Sûrî çêbûyê tade li wan hat. Baş. Birêz Hesen, mebesta PD ji guhartina sîstem çi bû? Ev sîstemê nû ku danî Dixwest çi bigihîne, dixwaze çi cîlekî, çi nifşekî perwerde bike ev yek û ji ber çi weke te amaje pê kir bêhtir xelk berê xwe dê dibistanên rijêma Esed û ji ber yê PYD dirabin bi her şêweyekî bê. Ê bira ev PYD em bêjin nebêjin hizbek e û emr waqe çêbûye û wan îdare wek dibêjî îdara zatî bi rê ditînin. Lîzalek Hizbikî eqaidî ye. Dixwazin îdeolojiya xwe ferq bikin yanî bi rastî ji te bêjin. Naka tiştin hene taban mewadê ilmî pê nelîstine. Yanî wek riyadiyat, fîzya, kîmya ê yimkin ê hikûmî terceme kirine ew nêzîk yanî ew tişkî du welî ne evana nikarin texîret. Bênema heye meselen ilm el exlaq li cem wa heye kitêbin wilo ê îctîmaiyat ma îctîmaiyat tiştina dadixin bi rastî Me me em aciz bûn di wextê nîzam me digot meselen Be'es siyaseta xwe ferd dike ya meselen eqaidê xwe li ser li ser xelkê çî dike. Ev jî nefsa nefsa xetê stendinî yanî. Yanî tarîx tiştê tarîxî te fêhm kir di kitêbkê di wan hatiye ji xîlala berê belkî 20 sala vir de yanî mesailê Min û çawa ferda pkk çêbûye, mesela mekaneta birêz Apo çi ye, îdara zatî çi ye, yanî van tarîxê ê gelekî gelekî nêzîk. Ê em zanin pê kitêba tarîx gi çê dibe, divê talib zanibe tarîxê mileta çi ye, ji hezarê sala de çi sewrat çêbûne, Çi şexsiyatê muessir in, çi ê am bin, ne dirûrî ê min bin ê xas bin yanî te fêm bû. Bera qe mero tiştna çî bike ji ê xwe bes ne bi vî şiklî ino wek nefsa siyaseta Be'es marisandin ew jî vê vê nehcê vê rêbazê di meselê xwe çikin. Yanî eva yek sereke bû di mesela îdeolojiyetê de ino tê derbas bûn. Taban yanî di welê demokratê de Çê nabe, divê bê parastin, mesela perwerdê pê parastin ji qedayê siyasî û ji îdeolojî û ji ê her tiştî va meselê kurd. Talibek e, rîsalak wê heye, ji musteqbilkî xwe musteqbilê xwe re de kar Paşa dike. pêşeroja nifşê Kurdistana Sûriyê bi vî rengî û bi vê siyasetê ango vî sîstemê xwendin wê çi bê? Ê yanî ma wê çi bin, yanî xuya ye, wek dîsî jî dibêjim, ereb dibêjin muqedîmat el xatîe tueddî ila netaîc xatîe yanî. Wextanî ku em bên bi şeklekî ne medrûs mesailê xwe em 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 mumarese bikin, em ê talibkî muşeweh bixuliqîn, ev talib mujtemekî muşeweh bixuliqîne wê sibê tesîrê li ser musteqbilê welêt giştî bike yanî. Fêm kirin. Baş. Xanim Celîle, pêwîst e çi were kirin zûtirîn dem de? Da ku sîstemê xwendinê Rojavayê Kurdistanê berev başbûnê bihere yan berew baştir were guhartin, ev sîstemê ku niha PYD ferz kirî were rakirin qutabî jî dûr bikeve. Pêwîst e sîstemekî ew minhacekî xwendinê li gor merheleyê bê danîn, bê danîn. Zimanê kurdî be ya zimanê erebî be her du gil li xasan li cihê kurd lê rûniştî bingeh hebin. Ge minhacekî ge bi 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 waqa re kare qebûl bike, zarok karin qebûl bikin bi waqa re ne zêdeyê taqeta wan be. Wek mamoste Hesen got ana em dibêjin eno riyadiyat nexeyiriyê bes tercimandin e. Mişkile ne di tercemê de ye, mişkile ew minhaceya kesê gi bide. Ew kesê gi karibe bide. Ji ber hadisak çêbû li Amûdê mamoste bû çû sefê ji zaroka got got 25 ferdî ya zewcî ye. Zaroka got ferdî. Ansa mamoste got na got zewcî. Talib zarok dibê ji bo çi mamoste ji bo çi ev ferdî dibê na ma ne di dotê de yî. Yanî mamosteyê nikaribe ededê ferdî zewcî ji talib re bişerihîne. Ji bo wilo divê kes pespor bin, kesê gi zanibin, gi karibin bi vê merhelê re bin, gi zaroka ji nû re asasekî zaroka çînin. Gi ev zarok karibin berdewam bikin Xwendina xwe û karibin pêş kevin ji ber ku wilo bimîne bi rastî misteqbel namîne. Baş e birêz Hesen dixwazim behsa rewşa vir jî bikim eger ti guhartin di sîstemê xwendinê de hat bê kirin yê Herêma Kurdistanê sê ew xelkê û penaberê ku bixwaze zarokên xwe tomar bike sefeyekê îbtîdayî seretayî pêwîst e çi bike ew Kêşeya mekte dibistanên ku li vê dê hebûn taybûn Kurdê Sûrî bi çi rengî bû? Zimanê Kurdî tê de berdewam bû? Çi pêşketin hene kerem ka? Berî vê ne ez ê piçkekî biştexilim yanî Kerem. Yanî kesê gi îdare bike bi zat mesela terbiyê divê muxtes bin bi terbiyê. Belê. Û alem gelekî ser xwe teebin û gelek dewrata çê dikin û gelek mesarîfa dikin hetanî gi kadirkî îdarî derdixînin gi karib wacibê xwe rabin. Ê me li gor gi min bihîsta yanî reîsa muşterek a heyat terbiyê tu elaqetê ku niye bi terbiyê tune. Belê. Berî salkê du sala nuh bekelorya nîzam stendî ne a a xwe jî stendî ne a me ye. Watî bûyî reîsa muşterek li heyat terbiyê ya exê yanî ne mesele hema nû bela şixul bimeşê. Guhartinên vir birêz. Di vir li vir mamoste biryarek derketî îsal ji wizaretê inu tulabê me yî sefê yekê û di duwa û sisiyan nema di medarisê yanî bi erebî û bi îngilîzî nema dixwînin. Wê dem ji bibin di medarisê kurdî de. Ê çara û pênca û şeşa wana wê berdewam bin. Ew ê ku li wa dibistanên her sê dibistanên navenda Hewlêrê bûn. Ne sê tenê baqirêm heşt dibistan in. Heşt Ew dibistanên navenda Hewlêrê. Navenda Hewlêrê. Teban ê kambata wed'ekî way xas heye. Lîzalik heta wextê ku me munaqeşe bi mudîrê terbiyê re kir a giştî a Hewlêrê got ê bixwaz wek berê bimînin bela zarokê xwe bi medarisê kambata. Ema vê derê wê dem ji bibû mesele hesim bûye. Baş e eger. Ji ber ku munezemata ê ku dimewilandin xwe jê kişandin. UNICEF nema bi vê meseleyê dimesûl. Baş e eger hat û penaberek dibistaneke îngilîzî ya hikûmetê nêzîkî mala wî be yan erebî nêzîkî mala wî be karê li di tomar ke yan na? Hersî sefê ewil na. Na ku hikûmî be. Ema xas tu hurr. Baş. Medresa ehlî tu hurr bes a hikûmî mustehîl. Divê sefê yekê dua siya bibe kurdî û dem jî bibe medarisê kurdî. Baş. Gelek spas ji bo birêz Hesen Qasim pisporê perdeyî û herwiha spas ji bo xanim Celîla Hoca pispora perwerdeyî ku li gel me bûn. Gelek spas.